26 Kanûna Paşîn 2015, roja şikestina DAIŞ'ê û biserketina Kobaniyê. 15 Îlona 2014, terorîstên DAIŞ'ê piştî dagirkirina Mûsil, Reqa û Dêra Zorê, êrîşeke mezin bir ser bajarê Kurdan Kobaniyê. Hingî hêzeke mezin ji çek û terorîstan da ber xwe da ku wî bajarî dagir bike. Lê belê şervanên YPG û YPJ'ê bi tena xwe û bi çekên sivik berevanî di ber Kobaniyê de kir. Wê li berxwedana wan tevahiya cîhanê neçar kir ku li pişta Kobaniyê rabin û roja yekê çiriya paşîn a 2014 wekî roja Kobaniyê ya cîhanî hat ragihandin. Her wekî hevpeymana navdewletî jî yekem car peyman bi YPG'ê re girêda û dest bi êrîşên esmanî kir. Tevî dagirkirina 360 gundan û rûxandina 70% ji bajêr, piştî 134 rojan 26 Çileya 2015 Kobanî bi ser ket. Lewra ew roj wekî şikestina yekem a DAIŞ'ê hat binavkirin û lîderên wê hêzên Kurd bûn. Piştre bi avakirina Hêzên Sûriyeya Demokratîk re şerê li dij DAIŞ'ê mezin bû û tevî Kobaniyê, tevahiya Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ji DAIŞ'ê hat paqijkirin. Lê vê gavê careka din metirsî hene ku DAIŞ xwe bide ser hev û bi rêya komikên xwe yên veşartî dest bi êrîşan bike. Di wextekê de ku bi hezaran terorîst û pêmayên DAIŞ'ê di zindan û kampan de ne û nayê zanîn dê kengî biteqe.